Firqa me vê eydê wê eydê dizanî çawa şekirê vê carê gelekî Sûrî hatiye. Te nas kir çawa gelek gelek Sûrî hatiye. Heme new'ê naş dexwan hatine û Swîsral hatiye. Wê salê nebû te fêm kir çawa. Hemû Tirkî û Îranî bû. Şekirê Îranî hemû keftê teqrîben bes qaxez dixtelifê. Bes yê me yê Sûrî te nas kir her yek rengeke, her yek tameke, xweştir e, paxiştir e, bihatir e, erê bihatir e bes yanî xelk dirixibînê bêhtir. Te nas kir çawa û hereke vê eydê bi xwedê ew eyd bêhtir bû hinekî. Bes ev eyd çawa bi îtîbar û şeklê me yê Sûrî ye wilo hinek sûk çêkiriye. Te nas kir yanî ji dervî kampê hatine, ji Hewlêrê hatine, xelk ji Hewlêrê hatine, gelek xelkê Hewlêrê hatine vê dê yê xanî kirê dewa de hatine kampê de ji bo şeklê me yê Sûrî sal. Eyda we tevda pîroz, eyda miletê Kurd tevda pîroz her çar parçeyê Kurdistanê ser çavan hatin. Rastî vê fetrê vê eydê hereka eydê bi cihekî kêm e ne weke eyda Remezanê. Eyda Remezanê ewel eyde di ewela salê de û eyda Remezanê yanî eyde meselen alem dilê alemê çê xirade û çê fêkî û çûn hatina alemê heye û hereke heye û eydeke meselen xweş e yanî xweşbûneyê gelek heye. Piştî meselen eyda haciya Rast e eyda mezin e bes nebeqa wê û her du eyda de du heyv in. Ser çavan hatin û eyda tev de cîze pîroz û eyda miletê Kurd hemî pîroz bî.